سەرۆک مەسعود بارزانی di peyama xwe ya taybet bi cejna Qurbanê de hêvî dike tebayî û pêkvejiyan bi ser Herêma Kurdistanê de bên. Di peyama Serok Mes'ud Barzanî de hatiye hêvîdarim ev helkefta pîroz xêr û bereket û selametiyê ji bo xelkê Kurdistanê bicihbîne û birayetî û tebayî û pêkvejiyanê li welatê me xurtir bike û bibe sedema bicihbûna aştî û aramiyê li navçeyê û cîhanê. Beşekî sereke ji peyama Serokê Herêma Kurdistanê jî tekeziyê li ser pêkvejiyanê û hevpejirandinê dike. Nêçîrvan Barzanî dibêje bi vê helkeftê bila em hemû bi tak, malbat û civakê peyam û wateyên cejnê ji lêbûrîn û pêkvejiyanê û gerdanazadiyê bikin binemayek ji bo kûrkirina pêkvejiyan û hevpejirandin û aştewahiyê em hemû bi hev re yekrêz û teba ji bo ayîndeyeke baştir ji bo Kurdistanê alîkar bin. Serokê Herêma Kurdistanê hêvîdar e ev rewşa neasayî ya nêzîkî sal û nîvekê cîhan girtiye bi dawî bê û dibêje hêvîdarim cejn li gel xwe aramî û xweşiyê bîne, dawiya derd û petayê be, jiyan ji bo hemû mirovahiyê asayî bibe û em cejn û helkeftên xwe yên bên di rewşeke baştir de bikin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî di peyama xwe de ji bilî pîrozkirina cejnê dibêje di vê demê de mixabin rêjeya tûşbûna bi veyrûsa koronayê di bilindbûnê de ye. Lewma ez daxwazê ji welatiyên Herêma Kurdistanê dikim pabendî rênimayên tenduristî bin û xwe biparêzin. Seroka Parlamentoyê jî hêvîdar e ev cejn bibe derfeta kûrkirina canê lêbûrîn û birayetî û pêkvejiyana hemû pêkhateyên neteweyî û olî yên Kurdistan û Iraqê bi giştî. Rêwaz Fayiq hêvî dike aramî û seqamgîriya yekcarî baskên xwe bi ser Herêma Kurdistanê de bikişîne û ev rewşa nexweş bi ser milletê me de hatiye derbas bibe.